Temaşevanên hêja ji bernama Tirkiyê pirsa dîsa em dibêjin dema we her xweş bimîne. Wekî her car vê heftê jî me pirsê xwe ji bo miletê me hazir kiriye. Ka em bi hev re sohbeta xwe bikin û em bernama xwe bişopînin bi hev re. Wel me dinerî me got em hinekî werin sohbeta xwe bar bikin. Merheba ji we re. Merheba. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Baş sav çawa ne? Saxbê Rebî spas dikim tu her hebî. Wel me dinerî me got em bên cem me hûn çawa ne baş in? Erê wela saxbê. Wela baş hem saxbin. Em te nas bikin. Navê te? Navê min Eymen. Ez karê heleqtiyê dikim. Ser çava tu li vê dera kar dikî. Em helan val bir Ha li de. vir. Warê Serêkanî. Baş e. Quwet be ji te re tu ser karê xwe bijî. Em jî xwe bidin naskirin bernama me Tirkiyê pirsayê. Em pirsa dipirsin, em suala dikin, em hediya didin. Êgê bersiva me rast dide teb'an. Niha jî em ê pirsekê ji te bikin. Heger te rast be giran em ê diyariyekê bidin. Tamam. Çê dibe? Çê dibe çima çê ne? Ê hazir be. Tamam. Caz. Leqe. Tamam. Tamam. Kengewar navçeya kîjan bajarî ye? Kirmenşah, Kerkûk, Hesekê, Wan. Her disa heval. Kengewa. Navçeya kîjan bajarî ye? Kengewa? Navçeya? Kirmenşah, Kerkûk ya jî Hesekê yan jî Wan. Ez dibêm ez dibêm Wan. Tu dibê Wan. Baş e. Tu dervî Rojava derketiyî? Ez derketim ez çûm çûm Tirkiyê. Tu çûyî Bakur. Tu çûyî Bakurê Kurdistanê. Tu li wir geriyayî yan jî tu çend roja bû tu ve geriya? Dor şeş meha, şeş heyva ma. Şeş meha baş e wellahî. Tu têra xwe geriyayî baş. Erê wê. Wella her bijî ji te re. Te got wan ne? Tu naguherî. Niza ca rast e. Wellahî mixabin. Spasiya te dikim. Kare pirs Nema çêjim te got çû na wellahî. Em spasiya te dikim ser sohbeta te. Destê te sax be. Tu her hebî. Merheba ji we re. Merheba. Hûn çawa ne? Merheba ji te re. Elhamdulillah. Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Em te nas bikin navê te? Rûnê rûnê. Cê xwe rûnê. Wela tê cê xwe rûnê. Tu çawa yî? Sax be elhamdulillah. Hûn çawa ne? Wellahî spas dikim tu her hebî. Em te nas bikin navê te? Xwedê ez Fariz im. Oy ser çavê. Fariz Ehmed Şêx Elî. Ha tu ji xelkê Dirbêsiyê yî? Ez ehlê Dirbêsiyê. Baş e. Ya bo tu li ne li gundayî tu jî yan jî Dirbêsiyê bi xwe yî? Em em ji gundan em ez gundê me Kurkund bi xwe. E Kurkund. Nêzîkî bajarê Dirbêsiyê. Dirbêsiyê yanî ortama û Dirbêsiyê 13 kîlometre. Belê baş e. Xwedê em Xweş e gundê we ya bo? Xwedê gundê me xweş bû em 50 60 mal in ano ka ehalî kes nemayî kêm in ana ka kî tê de ez nizanim. Belê. Û Xwedê ev jî va ne deh salê me em li Dirbêsiyê nin. Baş e îşallah tu li bajarê xwe jî bimîne. Ya bo tu li vir kar dike yan tu hatî vê der sohbetê bikî? Xwedê ez hatim vê der ka ji bo xwendina zarokê xwe yanî medresa zarokê me kurdî ji xwe re dixwînin keçik bû cameyê xwe xilas kirin. Baş e Xwedê xwedê bide wan îşallah. Dilawkê me yek sefê yazdayî yek sefê heftayî kurdî dixwînin. Û bi Xwedê em wek mesela ku em di xanî îcar jî de nin. Belê, hebkî rewş zehmet e yanî. Em ê çawa bikin yanî. Ya bo vir tu hatî vir rûniştî ji xwe re yan tu hatî karê din? Xwedê ez hatim vê derka evana ev camêrana. Heval anî te ne? Berê li serê kanî berî van hewat sal serê kaniyê bûn. Bîrnê îcar de sê me de hebû. Me qet bîrê me kehreba bû. Îcar min tanî cim wan jêr dibê Adil Misrî û birî wî jî navî ji bîra min derê. Ew jî kahrevçiyê me bûn. Belê. Xwedê îja ez a min naz dikir hatin vê derka min got lazê her silabekê li wan kim bê ka çi. Erê wela. Belê baş ya bo saeta te xweş bijî û îşallah ew jî li bajarê xwe vegerin. Xwedê ji we razî be. Li bajarê Serêkanê, bajarê Evînê ye ew jî. Xwedê pêxember bi we re be û sax bin û Xwedê Teala ferca xêrê li me gişa veke ya Rebî. Îşallah îşallah. Ya bo ez ê em xwe jî bidin naskirin. Em pirsa dipirsin di nava milê de. Em suala dikin. Ê gi bersiva me rast vedigerîne em hediyakê din wan. Kerem kî ka bêje. Kerem darê spas dikim ya bo. Ez ê niha pirsekê ji te derxim. Pirsa me jî ev e, Sînem berhema kîjan nivîskarî ye? Melayê Cizîrî, Feqê Teyran, Cegerxwîn yan jî Ehmedê Xanî? Xwedî car dila Dîsa Sînem berhema kîjan nivîskarî ye? Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Cegerxwîn, Ehmedê Xanî? Feqê Teyra Wallah xwedî ez nizanim. Melayê Cizîrî, Feqê Teyra. Melayê Cizîrî. Tu naguherî ya bo. Ya bo ez te dibêm biguhere ez nabim ino aşaşe ha. Xwedî Te got Melayê Cizîrî. Tu li ser ma. Erê wallah ka yanî ez yanî bi debit ez nizanim. Wallahî em bêjin bersiva te. Cegerxwîn. Yekê bêj Cegerxwîn tu ma Cegerxwîn a dawî bû Cegerxwîn. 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 Ya bo. Wallahî Cegerxwîn. Xwedê ez nizanim. Wallah mixabin ya bo. Em spasiya te dikin ser sohbeta te, tu her hebê. Tu dixwazî dawî tiştek ji me re bêjî? Saxiya we ez dixwazim. Oy spasiya te dikim. Tu her hebî ya bo. Saet xweş. Merheba ji we re. Merheba te. Çav. Çawa ye? Baş çav. Em te nas bikin navê te? Mehmûd. Xêr te gone baş. Ne me xwarin dixwar. Xwarin dixwar afiyet bi. Çav xwedê te razî. Merheba te jî re. Çawa ye? Wala sağ. Em we nas bikin hûn li vir kar dikin. He. Hûn xelkê vir in. Erê. Bajarê Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Belê baş e. Hûn kevnarin vir in yan? Erê em yani ji ewilî. Ji ewilî hûn li vê bajarê xwe ne. Baş e înşallah hûn bajarê xwe bimînin jî. Sağ ol xwedê. Tu li vê dera kar dikin? Erê. Hela mekanîk. Mekanîk. Baş e Xwedê quwetê bide. Karê te çawa derbas dibe? Baş e wala. Baş e ne? Xweş derbas dibe. Înşallah her tim baş bimîne. Xwedê rizqê we jî pire bike. Sağ ol. Saxtir be. Em pirsa dipirsin. Ez suala dikim. Ez ê niha sualekê ji te bikim. Heger te rast bigiran zî hediyakê min. Ê tamam. Çê dibe? Ji bo xwarina xwe bikem jî. Tamam. Em ê niha pirsê derxin. Pirsa me jî ev e. Strana tu tu hunermenda çawa ye? Wallah adî. Ne zêde. Yani. Ez bêjim pirsa xwe. Bêj nana, bêj nana, bêj nana. Bêjim, tamam. Strana oy yarê. Ya kîjan hunermendî ye? Hozan Serhed, Mem Ararat, Hozan Dîno, Xelîl Xemgîn. Hozan Dîno. Hozan Dîno. Tu naguhere. Na na Hozan Dîno. Tamam. Got Dîno. Oh Hozan Dîno. Hozan Dîno ye. Tu strana yê zane? Na wala. Bes yani lê gudarî kiriye. Tu tiştek ser Hozan Dîno zane wekî hunermend, Mesela ev stran di kîjan salê de weşandibû. Ev hevkê zehmet be. Ve ez Ama tu zanî ku zandîno li kî derê yê niha yan jî agahiya li ser tu çi Na wala ve jî nizanim. Bersiva te rast bû her bijî ji te re. Sax be. Evet saxtir be. Dîroka weşanê di 2007 de ev stran hat weşandin. Di sala 1969 Hozan Dîno yanî girêdayî Erdexanê ji dayik bû. Gundekî girêdayî Erdexanê li ji dayik bûye. Dîno jî jêr dibêjin têdî Hozan Dîno. Ama bi xwe wekî yanî di nav me de tê naskirin jêr dibên Dîno. Ji xwe navî yê rast dizanî çi ye? Na wala navî min. Tu nas nakî. Na. Yusuf Şahîn e navî. Yusuf Şahîn e navê Hozan Dîno ê rastî Yusuf Şahîn e. Em gelekî spasiya te dikin Ser şeva. Her hebe. Ev jî diyariya me yî ji bo te. Pîroz be. Sağ ol. Tu dikarî niha veger xwarina xwe. Saeta xweş be. Te sax be. Ya bo merheba ji te re. Ahla sahla. Çawa yî? Sax bi Rabbî. Rewşa te çi ye? Elhamdulillah. Baş e. Baş. Em te nas bikin navê te. Muhammed. Wey serçavê me tu ji xelkê bajar e. Ha. Tu kevnare li vir e? Ji Ha, zû dir vir e. Muwalidê Dirbêsî. Baş e, baş e. İnşallah tu bajarê xwe bimînî jî. İnşallah. Ya baba em xwe jî bidin naskirin em qenata Rojavan. Ehlen ve sehlen. Wey sax be. Em pirsa dipirsin di nava miletê we. Bi carê me hatin Dirbêsiyê. Me got em hinekî sohbeta xwe bi miletê Dirbêsiyê bikin. Wey sax be gelekî spas. Ya baba ez ê niha pirsekê derxim. Eger te rast vegeran ez ê diyariyekê bidim te. Çê dibe? Tamam. Em ê niha pirsa xwe bêjin. Bajarê Dezfûl. Bajarê Dezfûl li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava ya jî Rojhilat? Bajarê Dezfûl li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Dibêm Bakur. Bakur. Te got Bakur? Dengê te nehat min ji dengê Bakur, Bakur. Bakur. Yani tu naguherî? Na. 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 Çawa? Wala te biguherta. Em spasiya te dikin ya bo ser Alo sala ser çava xwe. Alo sala. Spas. Belê bînerên me ji xwe weko hûn dibînin em hîna gera xwe li bajarê Dirbêsiyê dikin. Em hîna sohbeta xwe jî dikin û em hîna li bersiva pirsê xwe yê rast digerin. Ka em ê hîna sohbeta xwe berdewam bikin. Merheba ji te. Bele ez çava. Tu çawa yî? Sabi. Em te nas bikin navê te? Sawend Enter Mecîd. Oy serçavê me tu ji xelkê bajarê Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Baş e. Tu li vir çêbûyî yanî tu li vir mayî ne? Ev vir bajarê te yê bi xwe yî yanî. Baş e. Îşallah tu li bajarê xwe jî bimînî. Îşallah. Belê. Em xwe jî bidin naskirin. Em qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin. Em suala dikin di nava miletê we de. Vê hefteyê em hatin bajarê Dirbêsiyê. Tamam. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Heger te rast vegeran ez ê diyariyekê bidim. Çê dibe? Tamam. Ez ê niha pirsekê derxim. Pirsa me jî Sînem berhemê kîjan nivîskarî ye? Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Cegerxwîn ya jî Ehmedê Xanî? Sînem. Sînemê? Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Cegerxwîn ya jî Ehmedê Xanî? Kevekî te difikire. Cabî bifikirin leno şurê qelabê wan. Bi te re bi te re dikar bêje. Bes karî dîsa beîdî. Dîsa dubare bikim. Sînem berhemê kîjan nivîskarî ye? Nivîskar Melayê Cizîrî, Feqê Teyra, Cegerxwîn, Ehmedê Xanî. Teyra wan. Kî? Teyra. Feqê Teyra? Tu naguhere? Na. Wirde wirde? Na. Wala her bijî ji te re. Sağ ol. Bersiva te rast bû ya Feqê Teyra bû. Sînem berhemê Feqê Teyran e ya pir yanî wextê vê vê helbestê nivîsiyê vê vê yanî berhema Sînem digotin û pir ji dilê xwe gotiye. Ew berhemê wî li ser jinekê bi navê Sînem e. Ew Sînem hatî nivîsandin her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Em gelekî spasiya te dikin. Tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjî? Na saxiya we saeta we xweş bê. Em jî spasiya te dikin tu her hebê. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz be. Sax bê saeta we xweş bê. Spas. Merhaba. Tu çawa yî? Sax bim. Çawa ne? Wala rewşa me inşallah baş inşallah. Rewşa me girêdayî rewşa we hûn baş bin em baş. Ya bo em te nas bikin dest pê kê navê min Şikrî ez navê xwe kunya xwe bêjim Şikrî Şêx Îsa. Dibêjî tu nabêjî em navê te nas Şikrî Xetîb Şêx Îsa em şêxîne em ji Gaguriyê me ji mala kalê me Gaguriyê evana Malek ucaqzedeyî di Cezîrê de mala kalê dibên marûf e. Ez şikrî min mala kalê şêx in em ucaq in jî teb'en. Ucax in bes leqeb mala kalê dibêjin jê re. Bêje em ucaxê Cezîrê ne înşallah em dibêjin û alem tev de dibêjin Cezîrê û wek dibê miletê Kurd xêr û bereket in Em xwe jî bidin naskirin em qenata Rojava ne. Ya ehlen we sehlen hûn ser çavê me hatine. Înşallah we cê we xêr e înşallah. Ya bo em pirsa dipirsin di nava milet de. Em suala dikin. Ev Tûrkê min bi re ye. Me pirsê xwe xistin Tûrik de û me hediyê xwe jî xistin Tûrik de. Tamam. Ez di nava miletê we digerim. Wey sax be spas dikim. Ya bo ez ê niha pirsekê derxim. Heger te bersivayê rast da me ez ê diyariyekê bidim. Şalok me pê dernexist mana tu tu nadime. Em ê gelkî kêfxweş bin sihbeta te ya bo. Wey sax be. Ya bo kengewar. Kengewar, navçeya kîjan bajarî ye? Kirmenşah, Kerkûk ya jî Hesekê ya jî Wan? Ke çi navê çi ye? Kengewar. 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 Ji ala bêdîn sola. Kengewar navçeya kîjan bajarî ye? Kirmenşah, Kerkûk ya jî Hesekê ya jî Wanê? Walla ez dibim qey a Kirm. Kirmenşah. Aliyê Rojhilat. Ti bersiva xwe. Ez dibêjim. Ti bersiva xwe naguherî. Ê welleh ez dibêm qey ew nizanim. Tu dibê îhtîmalakî yanî ne? Tu texmîn dikî. Ya bo tu dervê Rojava derketiyê tu çûyê yanî geriyayê. Derneketim ji ez Sûrî derneketim. Tu ji vê li vê dera mayî. Ez ji Cezîrê derneketim. Derneketim. Alem pir derketin. Dirbêsiyê, Dirbêsî, Hesekê, Dêrikê, Qamişloyê meselen derba em derin Şam Mamê ew jî kêm e. Bes em derneketin ji Cezîrê kêm. Çiqas pir. Xwedê pir milet derketin çi xwase çûn min got ez dernakevim ama ez ê li vir bim. Bajarê xwe bimîn Bajarê xwe bimîn em ê bajarê xwe bimîn belkî em em kêrî wî bên. Ma em herin alem bajarê xwe ew bajarê xwe çê dikin. Ma em herin derkevin em ê em belkî bajarê xwe çêkin em ji kêr bên. Bav û kalê me li vir in em jî me li vir bûn û me li vir bûn înşallah me li vir bin. Ser çavê me. Te got Kirmenşah ne? Walla ez dibêm qey ew nizanim. Ez gelkî zanê ez ez lam kî ne min xwendevan nekirî jî xwendin min nekirî bes îca. Ama walla her bijî ji te re. Bersiva te rast e. Walla. Ez gelekî nadim ji bo tu neguhere. Ya sîdî. Tenê bifikiriya te ew La na na ez na ma ew ma ew çi be ew xilas wek dibê. Rast bû ya bo bersiva te rast bû. Navçeya Kirmenşahê ye. Miletê wê de ra jî dibêjin nêviyê wan hinek Kurd in yanî. Miletê me Kurd in wî alî. Kurd erê Kurd hene. Kurd ma Kurd pir in bira birazê xwarzê pir Kurd. Li her derî hene. Kurd bela bûne bela bûne bela bûne heta û heta. Ma ê me kalkê me oda kalkê me wa li Şêxê Reş li Tirkî ne. Oda û qehwa û îş û kalkê me. Hîna heyî ne ya. Îca qismek daketin Sûrî û qismek hiştin ku bera yek li odê be û li gund be. Piştî ku vegerin Sûrî Tirkî vegerin Tirkî hatin ku derbas bibin wê çaxê xet lê ket. Sînor çêbû vana man Sûrî gund maş kalkê me yê dirre. Bala xwe bide yanî. Ha werê çê. Çîrokê ku Kurda pir in. Kurd pirî pirî teabîne. Geriyan û teabîne û ma Xwedê. Ya bo em gelekî spasiya te dikin. Ser çavê min tu hatiye. Ser û çavê te nav gulab in inşallah. Xwedê emrê te dirêj bike. Em pir kêfxweş bûn ya bo. Ev jî diyariya me ji bo te pîroz be. Ahlen ve sahlen. Saet xweş, saet xweş. Ahlen ve sahlen. Ahlen ve sahlen. Bravo tu çawa yî? Merheba ji te re. Rewşa te çi ye? Sax bi elhamdulillah. Ka werim cem te rûnê? Eh wek ku ser vê kursiyê rûnê. Ez ê vê kursiyê bînim. Ser çava. Çawa ya bo tu jî dikarî cê xwe rûnê? Em te nas bikin ya bo. Ya dê ez Abdullah Elû Zimij Dirbêsiyê. Wey ser çavê me. Tew xelkê Dirbêsiyê jî. Ser serê min sax be ehlen û sehlen. Ya bo tu çi karî dikî? Tu li vir kar dikî? Erê bi Xwedê ev mexsela me yî û cihê zeytê yî û car zeyt û mexsele ser. Çawa derbas dibî ya bo? Wellahî ev îro belkî 15 20 ro şixul tune be. Tune em rûniştî ne bi Xwedê tiştek tune. Kursiyê bê. Erebe erebe wan sekinîne. Xwedê sekinîne weda jî hebkî yanî perê xelkê tune ne. Xay piş mûsimê wê hereke çê înşaallah. Ew ala tûl her sal berî mûsimê wayî. Dikevin istinfarê istinfarê û şixul tune û elhamdulillah diqedê. Ya bo rastî bersiva te. Ya bo em xwe jî bidin naskirin em qenata Rojavan. Ser çavê min. Ser çavê te sax be. Em pirsa dipirsin di nava milet de. Ser çava kere. Ez suala yanî her heftiyê em dadikevin bajarekî. Modî ser Facebookê wela modî. Min dî tu pîrekê re bû te sualekê. Belê. Ev tûrik min re ya bo ez bi pirsê xwe xistinê min hediyê xwe jî xistinê xelatê de. Sax be spas. Ez ê niha pirsekê derxim. Em ê vê pirsê ji te bikin. Me zanîbû nesîbê me yî. Me nizanîbû. Te nizanîbû jî ji xwe em ê kêfxweş bin be. Ser çavê min ala û sala. Sax ya bo. Ez pirsa derxim ya bo bajarê Dezfûl. Dez? Dezfûl. Bajarê Dezfûl li kîjan perçeyê Kurdistanê? Wela zên li başûrê. Başûr. Tu dibêjî li başûrê li aliyê Iraqê. Tu naguherî ya bo. Ê bi Xwedê. Ha, go biguher ne ne nûz dibê em şaşa. Ha wela ez tewqeatê me. Dervî tu derketî ji Dirbêsiyê. Erê ez derketime. Xwedê Xwedê ez çûme Tirkî, ez çûme Urdun, ez çûme Kurdistanê. Ez ez dibêm ya li Tirkiyê xwe. Ya Bakurê ya Başûrê. Ya Başûr ya Bakur. Yek ji her du. Em Rojava ev tune ev ev nav min nedîtiye. Erê di Rojava de tu dibêjî tune. Tune ye. Em ê Rojava jê rakin. Ma Başûr Bakur. A. Te got yek ji vana ye. Yek ji vana ye. Te got her du ma te tiştek nehiştin. Ê heseb Wallah ez dibêm. Te got çû, te got Başûr. Başûr xeyto. Başûr. Wallah mixabin ya bo. Ey yani. Em spasiya te dikin ser çavê me. Ahlen sehlen. Ew li Tirkiyê ne? Tirkiyê. Wallahi na wallah ne Tirkiyê. Kuyê Kurdistana İran. Ali Rojhilat. Kurdistana İranê yani. Ya bom spasiya te dikin ser çavê me. Ahlen sehlen. Ser çavê me. Ahlen sehlen. Kam tişkî bidin we. Sabe, sabe gelek spas. Wek te dame. Saet xweş ya bo. Merhaba ji te re. Ehlo sehle ser çavan. Tu çawa ye? Ez baş im spas çawan e? Wellahî spas rewşa me girêdayî rewşa wan baş bin em baş in. Em baş in. İnşallah hûn her tim baş bimînin. Gelek spas. Belê hevala me bi te nas bikin destpêkê. Zîlan Ereb. Oy ser çava tu ji xelkê bajarê Dirbêsiyê yî. Erê. Baş e. Tu kevnar li vir yan û nehatine yan jî? Na li vê dera hanêm. Ji kev de. Ji kev nare. Erê. Ji dîroka xwe de tu Erê. derayî. Baş inşallah tu li vir bimînî jî. Wey gelek spas. Sağ ol. Spas xweş dike. Em te nas bikin te got tu Zîlan e ne? Zîlan Ereb e. Tu çi karî dikî? Ez hevseroka şaredariya bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava. Li Dirbêsiyê ne? Girêdayî Dirbêsiyê. Erê. Baş e. Xwe dibêjte re Wey gelek spas. Sağ ol Rabbî. Em xwe xwe jî bidin naskirin. Ekîba me Tirkiye pirsayê. Ev Türk min re ye. Tirkiye ve xuyayî. Ev Türk min re ye. Em pirsa dipirsin di nava mile de. Ez ê Tamam. niha pirsekê ji te bikim. Kerem Eger te bibiş. rast vegeran ez ê diyar yekê bikim. Êdî tamam Çê dibe? dibe. Çê dibe. Belê. Niha me pirsekê derxin ji te re. Pirsa me jî ev e, Çiyayê Miradê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Çiyayê Miradê ez dibêjim li Bakurê, Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Ji ber ku çemek jî heye bi vî navî hanê, vî navî tê naskirin ew bi xwe li wir e û çemek mezin e jî. Li gorî wî çemê her em karin bêjin û çiyayê ê Muradê jî li ew nefsa wî tê manî. Belê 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 her bijî ji te re. Bersiva te rast bû. Ji xwe wek te got jî çemê Muradê yan jî jêr dibêjin çemê Muradê. Hinek hin jêr dibêjin çemê Muradê. Yek ji çemên mezin li Bakurê Kurdistanê ye. Ji xwe dirêjahiya wî jî dige 722 kîlometre. Her bijî ji te re. Wey gelek spas. Em gelekî spasiya te dikin ser sohbeta te. Her jî diyariya me ji bo te. Wey gelek spas sav Rabbî. Dixwazî ji ber dayê tiştek bêje. Ez serkeftinê ji wer dixwazim û saeta we jî xweş bi di vî cewê han di hûn derketine. Spasiya te jî dikim. Wey gelek spas. Ya bo tu çawa yî rewşa te çi ye? Wellahî em spas dikin û çawanê çi halê we yê baş in? Wellahî em jî baş in, di her hebê spas dikim. Ya bo em te nas bikin. Navê min Zêdan Nûh e, ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava, tu ji bajarê Dirbêsiyê Kevnare yî? Kevnare ne. Kevnare, baş e. Tu jî ne li gunda bê yan jî hûn Dirbêsiyê bi xwe ne? Baş. Em xwe jî bidin naskirin, em ekîba Tirkiyê pirsane. Ser çava, xêr hatin Dirbêsiyê jî. Nav gulabê, spas dikim. Em her heftî dadikevin bajarê Rojava bi giştî. Em digerin, em pirsê xwe jî belav dikin di nava bajara de. Ê gi bersiva pirsê me rast dide em diyariyekê didin Ya wan. Sîdî, ser sera û ser çava hûn hatine bajarê Dirbêsiyê, wek bajarê Dirbêsiyê jî em jî gelkî kêfxweş in bi hatina we. Sax bî yabo, gelekî spas. Yabo tu li vir kar dikî yan tu hatî tu jî? Rastî ji xwe ez endamê şaredariyê me û. Em gelekî spasiya te dikin. Yabo ez ê niha pirsekî ji te bikim. Heger te rast vegerand em diyariyekê didin. Kerem kin. Çê dibe? Spas, kerem kin. Belê. Keremdarê. Ez niha pirsa xwe derxim. Pirsa me jî bajarê Dezfûl li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava yan jî Rojhilat? Ji xwe li Rojhilat e. Rojhilat e. Bajarekî bi ser Eyranê ve ye, ji xwe li wê derê ye. Bi ser Eyranê ve ye. Ya bo tu bersiva xwe naguherî? Na, na. Ebeden. Ebeden, tekîd, na, na. Wala her bijî ji te re. Spas ji bo we jî, sağ bin, spas. Bersiva te rast bû. Li Rojhilatê Îranê ye, li aliyê Îranê ye. Wek dibêjin yanî navê yek ji bajarên li parêzgeha Xûzistanê ye. Li wê dera ye. Ji xwe girêdayî dewleta Îranê ye jî ew der. Em gelekî spasiya te dikin. Spas ji bo we jî û em jî gelekî Em pir kêfxweş bûn. Spas. Ya ku tu dixwazî ji me re dawiyê tiştek bêjî. Yanî bi rastî em jî gelekî kêfxweş in bi hatina we û bi van pirsê we û wilo hûn dikevin nav milet de yanî spas ji bo we jî û em gelekî kêfxweş bûn. Em jî gelekî spasiya te dikin. Em diyariya te derxin ya bo. Ev jî diyariya me ye. Pîroz be. Spas dikim. Te re be. Spas. Ji nava bajarê Dirbêsiyê em spasiya we dikin temaşevanên me ku heta niha we li ber ekranê xwe li me temaşe kir. Em bi hêvî dikin ku xeleka me ya vê hefteyê jî bi dilê we be. Hetanî heftiyek din û bajarên din û bi pirsên nû jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.